بەری دەمەکە ناڤەندا زوگبی یاڤەکۆلینان ڕاوەرگرتنێکە گشتی لە 8 وڵاتین عەرەبی لە ڕۆژهەڵاتە ناوین و باکوورە ئەفریقا و لێرێ لە ئەمریکاژی ئەنجامدا سەبارەت بوهارە عەرەبان و هەروەسا ڤەکێشانە هێزên ئەمریکی ji Iraqê. Lêre li navenda Carnegie Endowment ji bo aştiya nifneteweyî jimareka şareza û taybetmendên siyasetê li Amerîka berê xwe didane encamên wê rawergirtinî û kartêkirina wê li ser paşa roja Iraqê û wan welatên ku buhara Ereban lê dibitin. Pisyara êkê ji 1100 Iraqiyan hatî kirin ew bû erê rewşa wan baştir e yan xirabtir e ji demê berî dagirkirina welatê wan ji alî Amerîka ve 42 ji sedê gotiye rewşa wan xirabtir e. 30 ji sedê dibêjin rewşa wan baştir e helbet ji mara mezina wan Kurd bûn. James Zogby damezrêner û birêveberê navenda Zogby dibêjitin lome ji Iraqiyan nayet kirin eger ev cudahî hebin. کەس نکاره گازنداژ گەلێ عێراقی بکە و ژێگنەگرتن و جودایی هەنە ji ber şerên hovane yên bi salan û dagirkirinê û şerên ramalîna nijadî û trûrê. Welatê wan ji kar keftiye. Ev ci ew çend kevxweş bin bi derkeftina Emerîkiyan pitir dixema paşa roja xwe dane. Ji pisyarên diyên herî giring erê vekêşana hêzên Emerîkî baş e yan xirab e. Ewên gotin baş e Emerîkî ji Iraqê derdikevin 6 ji sedê bûn û piraniya wan şîa bûn. 3 ji sedê gotin xirab e. Edward Green balêzê berê yê Amerîka li Ordunê û mamosta li zankoya George Washington dibêjitin bi berêxwedana dîroka Iraqê êk vêna tê digihetin. Hemî dîroka niştîmanperweriya Iraqê gelek bihêz û gelek berçav bûye û me digihîn te baweriyekê ku heta peymana me ya parastinê digel Iraqê diya bi ser ve ser vebît. O zehmeta rêberek di Iraqê de hebît rewayiyê bidet bû mana Emerîkiyan çunku lê wekû xayîn hête nasîn. Gelo Iraqî dê dixeme çi debin eger Emerîkî li welatê wan neman. Lista bersivan ev bûn. Şerê navxwe, dabeşkirina welatî, terorist, ji nav çona rewşa aborî û nemana azadiyên olî. û rêjeya wan kesên gotin ew hez dikin Iraq bibite welatekê demokrat lê qet nabitin 41 ji sedê bûn du qatî rêjeya wan kesên gotin ew hez dikin Iraq bibite welatekê demokrat û bawer dikin dê bibidin. Xanim Marîna Otawî lêvekola binyadê Carnegie Endowment ji bo aştiya nêfneteweyî û taybetmenda siyasetên Rojhilata Navîn got şerê Iraqê hatû bûjbîrkirin. Xala girinka sinîçrakê şerawergirtinê ew e li bîra we tînit ka şerê Iraqê bi diristî çend hatiye ji bîr kirin û Emerîkê hêşta baş nizanin ka bi diristî encamên vî şerî çi bûn. Profesorê siyasetê Edmund Gherî bi hinekê guman dane ser van encama û pisyarê diketin ka eger ev nêneratiya gelê Iraqê dikin. Ez nizanim heta çendê ew xelkê baweriya wan hatiye wergirtin nimuneyên tevaya gelê Iraqî ne. Yan ji wan bi diristî baweriya xwe daye yan helwêsta xwe diyar kiriye. Çunku Iraqîyan ezmûn nîne di rawergirtinê de. Çi layenî qazanç kir ji şerê Amerîka li Iraqê. Pisyareka diya rawergirtinê bû. Rêzbend jî bi vî awayî bû. Îran, Amerîka, rêberên Iraqê, El-Qaîde û İsraîl tenê Emerîkiyan gotibû Iraqiyan qazanç kiriye. Lê Iraqî dibêjin nexêr wan qet qazanç nekiriye ji şerê Amerîka li Iraqê. Sebaretpirsên giring li welatên Ereban digel destpêkirina buhara Ereban rêzbend bi vî rengî bû. Reformên siyasî, mafên medenî, nehêlana gendel. Ecêbî jî ew e her ev bûn li serê listê li sala 2009 berî buhara Ereban jî dest pê kir.